He Kovan Baqî nivîsî, nivîskar lekeyeke li ser berga kitêbê. Porê avê tune ye birêz Strauss. Seba av di nava min de nefetise, destê xwe dikim por ji destê avê re. Av ji nava min derdikeve, ji destê min dirije ser rûyê tîbûna axê. Porê axê dibe şînbûna biharê. Bihar dibe mêtingeha Xwedê û êdî nema karim bimînim li wê. Li wê derê, dêrê mizgeftê, hêw hê! Îja ka ez xwe sirgûnê dojeha kêja metnê bikim? Got siya nivîskarê wê nebûbe Xwedê û netefiyabe agirê dojehê. Birêz Jean Fabre ka hela hebekî navberê bide masturbasyona firçeya xwe ya li bin siya te çok kutaye erdê. Dêriyekî vekirî bixêzîne li tabloa vê bêderîbûnî. Bo min bibe wê dojehê, dojeha direve ji ber xezeba bihuşta bûneweriyê. Jean Fabre navber da masturbasyona firçeyê û rahişt qelemê. Huner revandina însên e, huner jinek e û vê jinê ez revandime. Erê jineke hunermend xwe revandiye, hatiye ketiye nava min û valabûn ji nava min reviyaye ciyê însan li wir. Însan bûne valabûn. Na, însan rijiyane zikê valabûnê. Valabûn bûye tijîbûneke avis. Xerabî miqim dizê û zayîn miqim avise. Tiştê basît bi îmkan in baqî. Wekî basîtiya navê te û wekî paşnavê te yê ji basîtiya navê te re dibe xala dawî. Pê li deleteyê dikim, navê xwe jê dibim, lê dîsa jî paşnavê min ji naleta basîtiyê xelas nabe. Paşnavê te jî wekî paşnavê min û ewên din ji naleta navê te xelas nabe. Lewra cinawirekî pirdest ev kirasê naletê li te û li min û ewên din dike. Na, ev nebû birêz Fabre, ev hevok basîtiyê basîttir dike. Qene ji nû ve çîroka vê naletê binivîsîne û paşê nivîsê jê bibe. Bo navê me bi tûmerî ji vê naletê xelas bibe. Mixabin ziman birîneke li ser tenê nivîsê û firçeya min nikare birîna makyaj bike. Fîrar dikim ji hemû bihiştên bûneweriyê. Têm dojeha odeya xwe ya nivîsê û kurdbûna min bi hesret min hembêz dike li wê. Kurd li ku zêde dibin, li wir kurdbûna min kêm dibe. Ez li ku kurd bim, ez li ku ji kurdan kêm dibim, li wir kurdbûna min zêde dibe. Xwe dirêjî quncika masê dikim, radihêlim kitêbeke nexwendî ya kurdî. Navê nivîskêr pîneyekî gemarî ye li ser spîbûna bergê. Dûxana cixareya min dinyayê diqulibîne, tilîkên min jî berga pînekirî ya kitêbê. Hevoka destpêkê dixwînim. Bi tayê hêrsê nivîskêr hatiye dirûtin. Hevoka duduyan dixwînim. Kêlên hêrsa min dipişkivin. Qurtek ereq vedixwim. Hêrsa min zêde dibe. Lê kêlên hevoka dirûtî napişkivin. Bo ciyê hêrsê di nava min de nemîne, hêrsa titûnê dikişînim nava xwe. Dûxan di nava hêrsa nava min de difetise û ez dibim çiyakî volkanîk ê neteqiyayî. Wateyekî ji vê bêwatebûnê derdixim. Neteqandin hilweşîntir dibe ji teqînê. Big Ben îja welatên biçûk diwelidin ji atomên di fêranceyê. Hêrsa nivîskêr gihîştiye pêpelûka onanîzmê. Bêhna genî ji metnê tê. Diçike hilma xwendinê, digirim derê kitêbê. Hêrsa nivîskêr di hundirê kitêbê de bê oksîjen dimîne û pîne rûyê bergê dixwe. Nivîsê qeyd dikim, çavê kompîtorê digirim û ji bo bêhna masê neçike. Pîneyê gemarî ji ser masê radikim.